از دپرسن لێ دپۆلم لە دنیا تا خوا دپرسن لە ڕەهورێکێن خۆی دەگەڕێم لە وەڵاتێ خۆی دپرسن ناڵێ من چییە ژ من هاتیە بەشارتن ئەسلێ من کیە ژی کیژان خاکا هەبوو جارێکێ بەکێ ناپەران di dîrokê de binêre dişûn û warên kevin li navên berê binêre dîngê te gelekî baştir bibînî cengawerên bav û kalê min çawa bûn ji kardoxa heta bi welatê loran ji kelhûr heta bi deşta goran di nav rûpelên medya de çirûsîn bi navê kurman ji soran naskirî ez dipirsin lê dikolim li binya te xwe dipirsim lê hûrêçên xwe digerim li welatê xwe dipirsim navê min çiye ji min hatiye veşartin eslê min kiye ji kîjan xaka hebû hezar salên ez di nav şer û pevçûnan de me di helbestên cizîrî de min xwe dît di peyvên xanî de min xwe nas kir di şoparistê zal de min xwe dît li gaziya mêrxasan min bersir da ez şervanê çiyayê bilindim ez kaniya zelala geliyê kûrim